Kur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne. Ji nava dilê kaniya Kurdan bûka Rojava Kobanê. Bajarê berxwedanê, bajarê egît û lehengan û qehremanan û bi hezaran pakrewanên bê mirin. Em dibêjin êvara baş bê. Temaşevanên bernama Jin TV, temaşevanên bernama Berçem. Li ku deverên Kurd û Kurdistanê, ji nava dilê Kobanê em dibêjin silav û hezkirin ji we re. Xeleka me îro jî ji bernama Berçem xelekekî taybet e. Li gel hunermendên taybet, mijareke taybet em ê bi we re parve bikin. Ji bo ku hûn mêvanê me vê xelekê jî binasin, nas bikin, ji bajarê Kobanê kî hatiye eyarkirin, diyarkirin, di riya fîçerekê de em ê mêvanê xwe ji we re bidin naskirin. Em bi hevdû re lê guhdar û temaşe bikin. Navê min Sîdra Mistefa Bozan e. Ez ji navçeya Şêranê me. Ez di beşî wênexêziyê de kar dikim. Ev bû du sal ne ez li vê derê dewam dikim. Emrê min jî 20 salî me. Ji zaroketiya xwe de min ji gelekî ji resim hez dikir. Ji ber vê yekê ez heta niha berdewam dikim û heta niha wêneyên tabloyên biçûk çêdikim heta ku ez gihîştime vî astî. Navê min Cîhan e, Cîhan Ehmed e, ji Kobanê me. Temenê min 24 in. Ez 2020 de min dest wêne kir. 2023 ez hatime çand hunerê. Wêneyê min va ye û wêneyên nemînê dinê hene ew ya mewcûd e va û min di proja mişareke kir. Em niha jî yekê hazir dikine proje û min zehmetî tê ya dî ku ez nê hatim. Min xwendinê xwe terikand min dest wêne kir û hîsal jî min bekelorê qedim kir. Ez hatime çand hunerê mamoste Zehredîn Alîkarî min kir û ez pêş xistim û halî mal de jî dayika min ez pêş xistim. Wê hez dikir ez her merisimê ez deem dikirim. Ji ber ku min gelekî li mal wêne çêdikirin, fe malbatê çav xwe re kir û dîtin ku wêneyên min gelekî xweş in û xwestin ku ez hîn xwe pêş bixînim. Ji ber vê yekê ez hatime çanda çand hunera Baqî Xido, mamosteyên min jî Zehreddîn û mamoste Nurhan. Û dema zehmetî di lewhê xwe de dibînim hevalê min alîkarê min dikin û yanî demeke pir xweş em vê derê derbas dikin û bi hevalê xwe re û bi alîkarê tiştekî em jê hez dikin çêdikin. Em lewhê me jî ser folklora kurdî ekterê xwe dixwazin çanda me wenda nebe em ser wê berdewam dikin. Yekemîn tablo min çêkir ew jî ya tewre yekem bû ku ji bo ku ez xwe yanî ji beşên din derxim ji ber ku min berê bi risasê resim dikir. Min ew ya ew tabloya bi elwanên bastêl resim kir. Ew jî kezî bû ew tabloya. Projeyeke ku ez derketim moralê min e bilind bû, min hez dikir û şuurekî xweş bû yanî ku dema ku milet dihat dinêrî û kêfê xwe pê xweş dibûn. Me gelek zehmetî dîtin ji ber ku şerê ku li Rojava çêbûyî vê van demên hana dawî de ew şerê ku çêbûyî ji ber vî şerî jî her navend hatine girtin. Ji ber vê yekê me gelek zehmetî dît ji ber ku me berdewam nekir karê xwe û di heman demê de jî ez ji ber ku ez xwendekara zanîngeha Kobanê me di qismê îngilîzî de me. Ji ber vê yekê min gelek zehmetî di vî alî de jî dîtin ji ber ku min nikanbû ez ino her di karan bi hevdu re bikim yanî him xwendin û him jî karê beşê wî ne. Ez dixwazim her kes eno ku ser muzîk e ew wêne ye dixwaze yanî xwe pêş bixin tiştekî pir xweş e. Ne tenê xwendin wêne û muzîk jî tiştekî pir xweş dide yanî tiştekî ser çanda me dide. Her kes çandê xwe wî dike. Temenî dikim her kes her malbat her dayik eno zarê xwe ser vê şeceh bikin. Wêne ji bo min ji bo ku yanî her tiştê ku tu pê his dikî Tu di xeyalê xwe de çê dikî, yanî tu dixwazî wî fikrî xwe yanî bi milet gişkî gînî bi di terîqê tabloyekê re. Belê temaşevanê me nî hêja dîsa silav û hezkirinê xwe em ji we re dişînin. Bi rastî em mêvanê Kobanê ne van rojan û xelekê me jî taybet ji nava dilê Kobanê têne girtin. Niha jî mêvanê me ye hêja ji Kobanê bi me re amade ne li stîdyo. Belê hûn bi xêr hatine. Mamoste Jiyan tu bi xêr hatî, tu çawa yî? Gelekî spas. Mamoste Sîdra tu jî bi xêr hatiye. Çawan baş in? Gelekî spas. Mamoste Feredûn tu jî bi xêr hatiye. Çawa ne hûn baş in? Gelekî spas. Em pir kêfxweş in bi rastî ku we roja xwe jî veqetand û hûn bûn mêvanê bernama me yî Berçem. Helbet em ji Cizîrê û hûn jî ji Kobanê hevdû temam dike Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî me xwest em bêhtir balê bikişînin li ser wênexêziyên we, tabloyên ku hûn çêdikin jiyan. Jiyan te ji kengî ve dest bi çêkirina tabloyan resma wênexêziyê kiriye? Min berî pênc sala dest pê kir. Ez du sala ba mamoste bûm. Mamosteyekî xas bû. Ez va sê salan jî ba mamoste Zehredîn im. Ez ba mamoste Zehredîn pir pêş ketim. Saeta wî xweş bê. Belê silavê me jî jê re. Tu sax bî. Belê. Jiyan em bêjin tabloyên ku tu çêdikî wênexêziyên ku tu çêdikî em bêjin tu waqi'ê jiyanê Tîne der yan tiştekî xeyalî? Em pir ser folklorê kurdî em dixwazin çêbikin. Em dixwazin folklorê xwe eno bi hemû dinyayê gînin. Eno tiştê kevin eno tirasê me ne yanî esasê me ne. Em dixwazin wî hîn şewq bidin vekin. Eywa. Belê jiyan ji de em bêjin ji dema ku te dest pê kiriye meselen zehmetiyên wê niha em bêjin çi kar û xebat bi bê zehmetî û bê yanî zordarî jî derbas nabê nagê encamekî baş. Zehmetiyê ku te dîtin heta ku tu giha vê astê ji wênexêziyê re çi bû? Helbet me zehmetî pir didît. Ema bi riya mamoste Zehredîn fe her tişt pêş me xweş kir. Bi qolayî me re çêkir. Me zehmetî pir didît. Me edewata de zehmetî didît. Me bi elwana de fe bi riya wî saeta wî xweş bê pir em pêş ketin. Gelekî baş e. Belê Sîdra mamoste tu jî Em bêjin ji bo te niha em bêjin di qada hunerê de ji her tiştî zêdetir te jî wêne, wênexêz esas girtiye ji bo xwe. Te ji kengî ve dest pê kiriye û yanî em bêjin bandora çi li te hate kirin, tiştekî çawa bi te re çêbû heta ku tu dest bi pênûsê û lênûsê wênexêziyê bikî û em bêjin tu dîroka civakê wekî mamoste jî got, Folklora kurdî bîne der bi resmî nav bike. Meselen te ji kengî ve dest vî karî kiriye? Destpêkê ev bû du sal bûne ez min dest bi karê wênexêziyê kiriye. Min nikaribû ku ez her tim batama ji ber ku min gelek zehmetî di aliyê xandinê xandinê de jî didîtin. Ez diçûme zanîngeha Kobanê. Ji ber vê yeke yanî ez gelekî tişkî dûrî Wê karê wênexêziyê ketim û ev bû du sal ne ez bi awayekî rind ez xwe pêş dixînim di aliyê resim de. Belê. Sîdra tu bi xwe yanî em bêjin îlhamekî cuda bi xwe hate te yanî em bêjin hestekî bi xwe xwezayî cem te çêbû yan kesekî te fêr kir? Destpêkê min ji zaroketiya xwe de min gelekî ji karê wêne hez dikir û min gelek tabloyên biçûk min di malê çêdikirin û her wiha malbat jî gelekî ji min re daim bû yanî dixwastin ku ez fêr bibim di vî alî de xwe pêş bixînim û xwastin ino ez herim yanî hîn zêdetir xwe pêş bixînim û werim li çanda baqî xwe do fêr bibim. Malbatê herî zêde destek da te û dema ku karê te dîtin, dema ku tu çiqasî dikevî nav hewldana di û tu pir hez dikî wênexêziyê yanî çi karê ku tu bikî. Tişta esas ew e bi rastî jî yanî ku malbat mirov azad bihêlin û derfet jî baş bidin û manewiyat û moral heger ji malbatê bi daha zêdetir Ew ê kar baş bê. Yanî mirov dikare bi vî rengî te jî hestê xwe û em bêjin teşcî, moral te ji malbata xwe bêtir girtiye. Erê belê wekî em dizanin merî yanî vî tiştî dema ku malbat bi meran kêfxweş dibe yanî merî dixwaze hîn di vî vî mecalî de kar bike û hîn xwe pêş bixe û serî wan hîn bilind bike. Ji ber vê yekê yanî malbat tiştê hanî esasî yanî hiştin ku ez ser xwe bişixulim. Belê gelekî spas gelekî baş e. Mamoste Feredûn em werin cem te jî bi rastî maşallah navê te jî xerîb e û xweş e jî navê te. Navê te ji ku hatî wateya wî? Wateya wî ke ji çiyayê hatiye wateyê xwe Navekî Îtalî ye bes wateyê xwe cîbalê kesk e. Ji bo te wênexêzî çi ye? Meselen te çima wê esas girt? Te çiqasî çi ket bala te de çi fikr û raman hat hişê te hetanî ku tu bikaribî wênexêziyekê çêbikî? Meselen wêneyê ku tu bi xwe çêdikî niha tabloyên te piranî li ser çi ne? Piranî ser folklorê kurdî û ewdayê ku em dema dawî tê re derbas bûn û çi tiştê girêdayî kurdî heye fe em pir balê xwe dikişînine ser seyînî çand û hunera me bîr nebe. Ev riya wêneyê xwe û tabloyê xwe folklor folklora xwe kurdî û her tiştê xwe em digihînine cîhanê giştî. Hûn bi xwe em bêjin kesekî got te fêr kir yan tu bi xwe fêr bûyî? Belê çûçikiya xwe de jê hez dikim. Min mal risim dikir bes şeş sal bûne ez tême çand û çand û huner baqî xwe de Mamoste Zehrîdîn û Mamoste Nûrhan li em fêr dikirin û gelekî em ser wan pêş ketin ke em awayî resmê gîra derbas bûn. Risas, fehem, bestêl û zêtî em niha merhela zêtî û pir hûne pir pêşengeha me ji bo wan şarik kir ew na ser me. Gelkî teebîn destê wan sax bê û keda wan sax bê. Niha em bêjin bi rastî bala min jî gelekî kişand yanî li Kobanê ne tenê yek di do sisê ne kesê ku wênexêziyê çêdikin yanî cihê wan jî min bi xwe dît gelekî balkêş in û wênexêziyê jî ku çêdikin jî yanî gelek xweşik in û ciwan in balkêş in. Bi rastî hejmarê we jî ji çend kesan e ew kesê ku çêdikin resm dikin? Hejmarê me ke tilab pir in, ke ê mezin teqrîben sed talib heye û ê eşbala ke zarok jî ke nêzikî 70 talibî heye. Gelekî baş Ilim e. jî di havînê de her sê mehê havînê hejmarê tilaba gelekî zêde dibe ji ber ku dibistan têne girtin û zanîngeh têne girtin gî tên fêrî dibe. Belê niha em bêjin wekû tevgera çand û huner em bêjin yanî kesê ku rêveberî dike bi wer dibin alîkar. Erê gelekî me re alîkar in ke her tiştê me ji me re hazir e li vê Çi derê. ji we lazim be ji we re tînin. Erê. Baş e, gelekî baş e. Niha em bêjin zarokên nifşê nûhatî ewna jî pir dixwazin fêr bibin. Li gel we hene û hûn wana jî fêr dikin. Zehmetiyê wan ku hûn zehmetî niha pêr dikişînin ew çi ne zehmetiyê ku hûn dikişînin? Zehmetî ke malbatê zaroka gelekî xwe nadine ber wan ke risim Gelkî xweş e bes ke dibên xwendina xwe bikin baştir e. Bes ke va tişta ne rast e lano ji bo ku balê xwe li ser hunerê ye, ser hunerê ew bike tiştekî mezin di hunerê de. Ke balê xwe jî yanî ne li ser hunerê bê ke xwendina xwe bike tiştekî din jê re baştir e. Belê gelekî baş e. Jiyan em werin cem te jî. Jiyan niha ev qas berxwedanî li Kobanê hate meşandin heta roja îro jî berxwedaniya Kobanê bi rastî di dîroka Kurdistanê de di dîroka Kurdan de em bêjin bû sembola yekemîn ya dinyayê Kobanê. Bi rastî jî çi tabloyên ku we li beramberî vê berxwedaniyê Mesela em bêjin ev şoreşa ku hat lidarxistin we çawa dikarîbû hûn bûn bersiva wê bi tabloyên xwe, bi wênexêziya xwe? Helbet em bûne bersiv. Me şehîd çêdikirin, koçberî çêdikirin. Me kesê hanî ku koçber bû, ew zarokan, ew dayikên hanî ku ser şehîda diman merselen me ewna çêdikir, me dixwest ino em Me'red me çêdikir dixwest em ravana hemû dinyayê kin ino va tişta li Yanî we bajêr dixwest çêdibe. hûn hestê we ew bû ku ewqase berxwedanî, ewqase şer, ewqa êrîşê ku li ser Kobanê çêdibin di riya tabloyan de, di riya resmê de hûn ji dinyayê re bidin xuyakirin. Ah Kobanê tabloyeke vî rengî bû. Yanî helwesta we ew bû jî. Gelekî baş e. Jiyan bi rastî em ê hinekî balê bikişînin li ser tabloyên we jî resmên we çêkirine. Ji xwe niha li derdorî me ne jî temaşevanê me jî dibînin. Bi rastî jî gelek watedar in, hêja ne. Meselen ev em bêjin rûyê dayikekî ye. Ev rûyê han jî bi rastî yanî em bêjin di sosyal medya jî de gelekî hatî diyarkirin xuya ye. We jî kiriye tablo gelekî baş e. Meselen we çawa ev çêkir? Yanî bi rastî jî wêneyên ku hatine xêzkirin zehmet in jî. Çiqas zehmetî we dît, çiqa roj dem we xwar heta we ev tablo çêkir? Ew tablo dike kêmî dehriya ê hane jî hatî. Pir dirêj nake kêmî dehriya. Em e bi zehmetî jî bi xweş xweş bûnê çê dibe. Bi xweşbûna eno wêneyê ku merî ra dike çê dibe fe bi me re qolay dibe yanî ti zehmetî xwe were. Jiyan hûn her tabloyekê çê dikin. Mesela hûn çend kes pê mijûl dibin heta hûn tiştekî Wiha xweşik çêdikin. Ew her tabloyek her kes tabloyê xwe çêdike. Ha her yek çêdike. Her kes tabloyê xwe çêdike. Yanî ne meselen gelek caran em dibînin meselen sê çar kes tên gel hevdu. Na em bi hev re yardim dikin bes em her kes tabloyê xwe çêdike. Baş e gelek. Erê em yardimê dixwazin bes her kes tabloyê xwe çêdike. Gelekî baş e. Sîdra em werin cem te jî. Niha ev tablo jî bi rastî Berxwedan û têkoşîna demê ya ku herî dawî li Rojavayê Kurdistanê di pêşengtiya jina Kurd ya azad her wiha heval Denîz. Heval Ziyad Heleb û bi hezaran hevalê me şehîd. Keziyê jina Kurd vê demê hate ket hedefa dijmin di bi rastî jî. Xwestin wî keziyê qut kin lê nikarîbûn. Yanî dane eşkerekirin ji dinyayê re dijmin êrîş li ser keziyê jin dike. Niha li vê derê jî li Kobanê ev tablo jî keziyê jin hatiye çêkirin. Meselen ew we hestekî çawa girt dema we ew dîmenê wê keziyê destê dijmin dî? Erê belê gelekî gava ku me ew dîmenana li ser sosyal medya dîtin yanî gelekî em pê êşiyan. Ji ber vê yekê min dixwest ku ez tabloyeke wisa çêbikim. Min dixwest ez li ser bi elwanên zeytî kar bikim lê ji ber ku ez hîn di asta pêşê de bûm min dixwest ez bi elwanên hane bastêl vê keziyê çêbikim. Û wekî tu dibînî jî min yanî tiştên kurdî jî kirinêkî ye, îdafe kirinêkî ye. Ew girêdana hane ku pê hatî girêdan. Bi rastî gelkî xweşik e. Meselen ez bi xwe jî carê keziyê xwe çêdikim jiyan ez yanî ev morîk in, ben in, tiştê xweşik ê nav keziyê jina. Bi rastî jî keziyê jina kurd bi vê navdar e. Bi wan morîkan, bi wan tayên xweşik. Bi taybet ev e keziyê jina kurd ya şervan e. Rastî jî gelekî hêjayê û xweşik e. Yanî em karin bêjin bandora wê gelek li ser we çêbû. Yanî kesê ku keziyê jinan qut bike ew yesax qedexe ye. Ji bo wê jî hûn jî her tim di hunera xwe de mesela bêjin niha hunermend bi stranê xwe bersiva dijmin didin. Em bêjin helbestvan bi helbestê xwe bersiva dijmin dide û kesê wênexêz jî bi tabloyên xwe û bi pênûsa xwe bersiva dijmin dide. Rastî karekî gelekî baş e. Belê spas dikim. Û ev tablo jî yanî gava ku me ew dîmenana dîtin Yanî cîda bala min kişand ku ez ewil tablo va ji ber ku ewil tabloyê ez resim dikim e. Min dixwest ez ewil tablo vê keziyê çêbikim. Destê te sax bê. Tu her bijî. Sîdra niha em bêjin meselen niha kesên hunermend û kesên wênexêz, helbestvan bi kî bi di qada hunerê de kar bike. Mesela niha tu rastî wî hestî tê kesek ji te re dibêjî yanî mesela niha ez ji te re bêjim ez dixwazim tu min biresimîne. Mesela ew ev te çêdibe? Erê ez ji haliyekî de ez gelekî kêfxweş dibim ino yanî ji min wasiq e ino ez wê çêbikim xweş bikim yanî ez gelekî kêfxweş dibim dema ku tu jî hatî bî jî yanî tu dixwazî yanî tabloyekê ji wî şexsî re resim bikî. Feridûn em werin cem te jî hinek helwestên te û nerînên te jî bigirin. Niha em bêjin tu jî mîna ciwanekî Kurd, Kobanî bi rastî jî. Niha em bêjin tu çiqasî bandora te li ser civakê çêdibe, ciwanên wekî te meselen. Meselen em bêjin ewana çiqasî bi te bandor dibin. Bi wênexêziya te, bi va xebatê ku tu dikî, meselen tu derdorî xwe kom dikî kesan? Erê gelekî derdorî xwe kom dikim ke rîlza te jî ez çêdikim Instagram ke ser dîwara min risim dikir navê Kobanî û alên me min risim dikir afe berî gişkî ku va tişta şaş e wanî ke bes dema niha de ke ez dinêrime derdora min gişkî radibe ke wî tiştî bîna min dike wekî min ke min hez kir xwe xweş bû min kir fe Bajarê me dixemile bi elwanan. Belê belê. Bi rastî niha yanî me li hemî deverên Rojava jî em geriyan me dîtine. Meselen Cizîra Rojava jî, Qamişlo, bajarê Hesekê her wiha bajarên dîtir. Yanî rastî taybetmendiyê Kobanê taybetmendiyekî pir cuda yê temaşevanên hêja. Ber ku em lê ne niha em digerin tax bi tax, em digerin kolan bi kolan. Yanê rastî jî ji paxijiya xwe, ji em bêjin ji şaristaniya xwe, şaristaniya Kobanê pir cuda yî. Ji filiklora xwe pir cuda yî. Meselen em bêjin Ew kesê ku dihêle ev bajar xweşik bê xemlandin, xweşik bive, li gorî navê arînan, li gorî navên bi hezarên şehîdan li Kobanê. Em bêjin li vê Kobanê ew kesê ku dixwaze vî tiştî pêş bixe. Mesela hûn jî di nav wana de cih digirin. Mesela niha bi saya wan kesa ez dibêjim hûn jî karin tiştê wilo xweşik çê bikin. Ewana jî bo dibin alîkar. Mesela em bêjin li milê beledî de bi an rêveberiya bajar de bi. Ji bo ku hûn tabloyên xweşik wilo li ser dîwaran xêz bikin navê Kobanê bi dîmenên Kobanê. Erê gelekî me re dibine alîkar ke em vê derê ke li çanda Baqixi do em gî destek in. Em gê karekî bikine Em hemû radibin hev radikin. Em nabên xelas va kara karê te tu bikî. Yanî çi kar bê em radibin giştî bi hev re alîkar dibin. Ji ber ku ew kara xweş bibe û biqede û dûm jî her tiştê ku bi alîkariya derdorê me rê dibe ew tişta gelekî xweş dibe. Niha li Kobanê em bêjin Kobana ku ewqasî êrîş li ser çêbû bi taybetî cih niha kirine mithef, cihê esar wê bimîne. We ew der We tablo kirî we li ser çê kirî eceba? Ew ciya me nekire tablo bes resamên din wênexêzê din ê li dervayî çandê kirin erê. Yanî hatî tablo kirin çê bû? Erê hatê tablo kirine. Gelekî baş e. Niha di nav van tabloyan de yê te bi xwe hene? Tabloyê hesp a min e. Baş e. Bi rastî ew jî pir xweşik e. Sax bê. Yanî hesp e. Bi watedar e jî. Nerînên wê, em bêjin rengê wê, bi rastî sekna wê. Meselen te çiqasî zehmetî dî heta ku dikaribi vê çêbikî? Hefteyekê min risim dikir. Hefteyekê? Erê. Hefteyekê pir hêsan e. Yanî rastî jî mesela gelek heb resim dikin. Dibêje du meha, sê meha bi me derbas dibe. Maşallah di hefteyekê de resmekî wiha tu çêbikî gelekî baş e. Çend tabloyê te hene? Tabloyê min çar tablo hene. Xênca tabloyê ku ê li huner ê li çandê min çêkirinî çar tablo ne. Ke wekî din tabloyê min din ewna tiştekî cuda ne. Ke ew hezkirinê min û balê min dikişîne ez çêdikim. Ke tişt ke tişt. Belê jiyan Sîdra mamoste Feredûn niha ji xwe dosyeke me jî hatiye amadekirin, hevalê me amade kirin. Em ê bi hevdû re li dosya xwe jî guhdar û temaşe bikin û dîsa vegerin cem we. Temaşevanê me nî hêja niha jî dosyek hevalê me amade kirine. Em ê bi hevdû re li dosya jî guhdar û temaşe bikin û dîsa vegerin cem mêvanê xwe nî hêja û suhbeta wan. Îran Xanim ango Îran Moceret yekem dengbêja jin e ku di beşa kurdî ya Radyoya Urmiyê dengê wê hatiye qeydkirin. Îran Mucaret di sala 1950 û 51 de li gundê Înkesû yê girêdayê herêma Bradost ser bi bajarê Urmiyê li Rojhilatê Kurdistanê ji dayik dibe. Di karê hunermendiyê de nasnava Îran Xanimê bi kar aniye. Di nav malbatek cotkar de çêdibe û mezin dibe. Li gel kesekî bi navê Seîd re dizewice û li gundê Somanavê bi cih dibe. Îran Xanim li ser daxwaza hinek dengbêjên wek birê Mistefa Elîzade û Hemîd Yûsifî di sala 1971 a de Di beşa kurdî ya Radyoya Urmiyê de dest bi dengbêjiyê dike. Dengê wê belavî her çar parçeyên Kurdistanê dibe. Îran Mocerede dehan stran gotine ku hinek stranên wê yên girîng ev in, Arîfo Lawo, Bajo Emrê Min, Bavê Lalo, Delal Ez Bi Heyran, Pismam, Filîtê Quto, Lêlê Yeman, Dotmamê. Ez ê keyfa dilê xwe bi te re nala keve deştê gulana çine. Rihana lê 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 lê. Lê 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 xweşim lê. Hinek çavkaniyên nêzîkê Îran Muceredê diyar dikin, di 31 salê xwe ya karê dengbêjiyê de Îran Xanimê zêdeyî sed stran çêkirine. Ji zewaca Seîd û Îran Muceredê keçek û du lawê wê çêdibin. Seîdê ku pê re jiyana hevsergirî kirî bi jinek din re dizewice. Îran Xanim vê yekê napejirîne û ji bo ku teslîmê vê kevneşopiyê nebe û nekeve nav jiyaneke ne wekhev, helwestê li beramberî vê diyardeya paşverû digire û ji Seîd vediqete û terka gund dike. Seîd zarokê wê jê distîne û nahêle zarokê xwe bi xwe re bibe. Heta demekê li cem bavê xwe dimîne, lê piştre. Li gel Dadaş Nasirî dizewice û li Tahranê bi cih dibe. Serê min xwe nava bejna bilin çav bigêre şû bile û qabiliyetê rişê Îran Xanimê weke gelek hunermendê jin ên wê serdemê rastî gelek zehmetiyan hatiye. Wek gelek jinên hunermend yên din Îran Xanim jî ji bo ku hunera xwe pêk bîne li beramberî ferasetên serdest yên mêr şer dike û di heman demê de rastî gelek zehmetiyan jî tê. Îran Mucered sê salan li Tahranê dijî, lê piştre diçe bajarê Dîlemanê ango Selmasê û 15 sal li vir dimîne. Hunermenda dengxweş Îran Mucered çardeh gelawêja sala 2001 an li taxa Îslamabad a bajarê Urmiyê diçe ser dilovaniya xwe. Belê temaşevanê menî hêja me li dosya jî guhdar û temaşe kir, dîsa em têne suhbeta mêvanê xwe î hêja. Niha em dixwazinekî balê bikişînin li ser vê jî ez bawer im şêr e ne? Îja heger a kê ji we be hûn dikarin ji me re behs bikin ê baş be. A Sîdrayî belê kerem bike. Sîdra ev e şêr e û ev jî em bêjin çêlîka şêr te dî zimanê me wilo dibêje. Li gel we çi dibêje? Em jî wilo dibêjin. Hûn jî Em jî wilo dibêjin. Ne. Sîdra ev jî pir xweşik e û bi rastî jî yanî riwê wan, melamihê wecihê wê min e yanî çiqas balkêş jî. Ev çiqas wext bi te xwar heta ku dikaribe tiştekî lû derxî? Ev tablo bi min re teqrîben dibê du hefteyan min re derbas bû wext bir. Ji ber ku bi elwanê bastêl min resim kirine ew jî gelekî zehmet e. Ji ber vê yekê min re du hefteyan dirêj kir. Şite min hez kir ez vê tabloyê çêbikim ji ber ku ez bi xwe ji navçeya Şêranê me û wekî tu dizanî jî navçeya Şêranê gelekî bi şêran yanî navdar e. Erê. Fe ji bo wilo min dixwest ez çê bikim. Pir xweşik e, pir pîroz e, rastî jî destê te sax be hêjayî gelekî. Niha em bêjin wênexêzek tenê maye li pişt mamoste ye, ew ya kê ye? Ew jî ew ey ne? Erê belê va jî em. Ew kê çêkiriye? Ev jî min çêkiriye. Ew jî ya te ye. Baş e. Ew ew jî çiqas wext bi te re xwar heta gotî çêbe? Xezal ez bawer im. Erê Xezal e. Min re ew jî teqrîben 15 riyan wenî min re derbas bû. Ew jî wateya wê jî yanî ji bo dîkor jî gelekî xweş e û min dixwast ji ber ku em kurd in wekî dizanî min dixwast ez tiştekî kurdî îdafe bikim yekê. Ji ber vê yekê min ev şala îdafe kirî û bi wateyeke din jî didê ez wê çîrokê pir nizanim bes yanî min bihîstiye ser Ew çîroka Siyamend û Xecê, ev şala Xecê ye. Gelekî baş e her bijî ji te re. Spas gelek. Destê te sax be. Bi rastî jî Kobanê bi her awayê xwe, bi folklora xwe, bi hunera xwe gelekî zengîn in. Ji her gela bêtir Kobanê bi rastî jî yanî zengînbûneke di çanda wê de heye nayê gotin. Yanî daha zêdetir xwedî derketin lê daha zêdetir xwedî derketin li ewqas berxwedanî û şehîdên ku di Kobanê de hatin dayîn. Bi saya ciwanên wekî we bi rastî jî wê ev nirxên pîroz bêne parastin û helbet wê em ê ji nifşên nûhatî re jî jiyan em ê bidin xuyakirin. Mesela em bêjin nifşê nûhatî heta ku em bikaribin çiqasî li ser adat û teqalîd û çanda Kobanê bidin xuyakirin, bidin eşkerekirin wê gelekî baş be. Niha ez bawer im hewldanê we di nava kar de bi vî rengî ne, ne? Belê, wargan e. Baş e, gelekî baş e. Em pir kêfxweş bûn bi rastî hebûna we û naskirina we. Û tim dibêjim destê we sax be, serkeftinên herî mezin ji bo we ne. Grûpên we em serkeftinê ji we re dixwazin. Em dixwazin jiyan gotinê we yê dawî ji temaşevanê me re, ji bernameyê me re hûn ê çi bibêjin? Em dixwazin çanda me wenda nebe. Bi riya tabloya, bi riya sazbenda yanî her dem em bizekirînin. Û em dixwazin ji her malbatekê eno ku zarokê xwe dixwazin werin vî karî bikin, ew karê saz bê eno wan şeca bikin. Ê min diya min, dayika min ez şeca kirim, hez dikir. Ez dixwazim wan şeca bikin. Vana jî tiştekî helbet giran in yanî ku î qîmet zanibe helbet pir giran in. Û saeta te xweş tu bi xêr hatî. Tu her hevî saet xweş be. Sîdra gotinê te yê dawî ji bo temaşevanê me, bernama me yê Berçem, her wiha ji bo gelê me, ji bo gelê Kobanê û dervî Kobanê ku çawa karibin bibin bersiva vê şoreşê û bersiva eqas nirxên ku şehîda ji bo me parastin û hiştine hewldanê te, nerînên te çi ne dawî? Belî her tiştî ez bi xêrhatina te dikim û li her kesî ku li me temaşe dike. Nêrînê min ino em kurd xwe winda nekin yanî em bi kurdbûna xwe serê xwe bilind bikin û li her her çar parçeyên Kurdistanê em xwe pêş bixînin nav û dengê me di nava alemê bi giştî de çêbibe. Û ez bi xêr hatina hemiyan. Gelekî spas her hebî. Mamoste Feredûn em dixwazin hestê te bigirin yê dawî nerînên te çi ne ji bernama me re herî dawî tê çi bibê ji temaşevanê me ji xwe niha her çarparçeyê Kurdistanê bi rastî jî li we guhdar dikin û temaşe jî dikin. Kerem bike. Ez bi xêr hatina te dikim Berîkî. Gelek spas. Ji ber ku Kenha tabloyên me gelkî pir zarok hene zehmetê tê dibînin. Ez bi hêvî me Xwedê wan û malbatên wan yanî dest bidin zarokê xwe û wan şeca bikin ji bo ku vî karî hez dikin ke lazim e zarokê xwe fêrî her tiştî bikin. Ke niha cem me pir tişt heye dibên ke risim ne xweş e. Ke lazim e zarok xwe pêş bixin. Gelek malbata min re wanî got, got tu risim dikî ne tiştekî xweş e. Bes xwedêyê min dest dane min ke min berdewam kirine xwedêyê min biyana yimkin min ez niha ne li vê derê biyam min tablo jî risim nadikir û çanda xwe jî risim nadikir milet re diyar nadikir. Fe ji ber vê yekê ez dixwazim hemû malbat hemû dayik destê xwe bi zarokê xwe din wan fêrî her tiştî bikin û tu bi xêr hatî. Spasiya we dikin carekî din jî jiyan spasiya te dikin Sîdra spasî gelek ji bona te Mamoste Feredûn gelek spasiya te jî dikin em pir kêfxweş bûn bi rastî serkeftinê em her ji we re dixwazin em ê hêdî hêdî xeleka xwe jî bi dawî bikin û xatirê xwe ji mêvanê xwe jî bixwazin temaşevanê me nî hêja em di vir di gihiştin dawiya xeleka xwe hetanî xelekekî dîtir bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Kur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne.